Ez silav û hurmetê xwe ji bi tûma miletê Mêrsînê re dişînim û îro ne roja ku em li malê de rûnên û bisekinin, ne dayîk, ne bav, ne ti jî îro ev mitîng. Îro ev mitînka me ji bona vê girîng a ku em bi li gerek lê xwedî derkevin. Ji bona ku serokê me bên vayî hev qadirin û tên cem wî û dîsa jî xwe ker dikin, xwe kûr dikin, divê em xwe nezanî dikin. Em van bi tûma dinyayê dikin û gelê Mêrsînê îro ji bo vê mitînkê bera xwe nexapînin. Îro ev namûsa însana yî, şerefa wa yî. Îro li van li vê mitînkê xwedî dernekevin sibê ê neyê hepsa jî, neyê gerîla jî, ne apo jî, ne ti jî. Tiştekî ku hûn bêjin û li wê xwedî bê derketin tune yî. Ev roja roj ev ro roja ku bê jê xuyanî bê kirin ev mitînkikî mitînka ku dinyayê de bê xuyanîkirin bê hebûn kirin ku bê jê serok vay eynen miletê wî li dû wî ne li dû gerîlayê xwe ne li dû zarokê xwe ne li dû hepsiyê xwe ne li dû nexweşê xwe ne. Îro 28 salê Apo dûr de ye. Ne dixwazin bi tûma dayika bava ji heft saliya bigir heta 70 saliya gerekî wê rojê bê çawa roja Newrozê bê çawa diherikin wekî ava li behra gerek îro ji wê jî rojê jî daha xerabtir biherikê go wê çaxê go dinya jî bêjin erê welleh rast e. Ez îro ban bi tûma ereb bin, tirk bin, kurd bin, bi tûma çi çerkez bin, çi çi ferq ji me nake. Em giş xwe û birê hev in. Em giş di vê Tirkiyê de ajan dikin, jiyana xwe dikin. Em em dixwazin hûn giş bên di vê mitînkê, em giş destê xwe bidin hevdu. Ev azadbûn azada ya me hemiya bi hev re yê. Em hûn azan bidin, em ne azad bin, azadbûn ji war jî tune, rehetî ji war jî tune. Îro wexta ku giş bibin yek û azadiya xweş bê vî welatî, wê rehetî bê, wê bê vê Tirkiye tevî jî em ê giş wek hev bin. Ku rêberê me dibe ne ku ji bona Kurda tune em gel destê xwe bidin hev. Kurd bi, Elewî bi, Yehûdî bi, kî bi, Tirk bi em hemî hêsteyê çavê dayika yek e. Serok û rêberê me naxwaze hêsteyê çavê dayika birjê. Ma ê Tirk, ma ê Kurd hemî em yek in. Em yanî Xwedayê Teala rih daye me hemiya. Ji bona da ku azadî çêbe, aşîtî çêbe, hemî destê xwe bidin hev û ji bona Kurda, Tirka teva, tevayî, tevayî û aşîtî çêbe, xweşî çêbe, huzî çêbe, ev şerê qirêj bisekine. Ji bona wî qasî ye ev mitîng e, mitîngî gelî önemlî ye. Aşîtî em dixwazin, azadî em dixwazin. Ê di heps û zîndana de azad bibin, ê nexweş di zîndana de hene, xedar in. Kî bi bile ew bi. Em dayik naxwazin êdî êstirê çevê dayika bisekine. Her kes bê vê mitîngê, em dawetê vê mitîngê dikîn. Em aşîtiyê û azadiyê dixwazin ji bona gelê Kurd û Tirk tevayî. Em mitîngehnê daxwaziya me ji her kesî re heye, ji heft salî heta 70 salî werine vê mitîngeha. Em mitîngeha gelek girîng e. Em dixwazin her kes were vê metînkê. Ev çiqas e ne me yanî em gavata bêjin biratî, em bêjin baris. Yanî dewlet hîç gavekî navêje ser me de nayê me. Em dixwazin dewlet jî ser me de were. Em bêjin ereb, kurd her kes vê vê metînkê tevlî bibe. Basa êdî bila însanê me hew werne kuştin. Em em dixwazin. Bila her kes ozgurlik bibe, me jî me jî mafê xwe dibe, me jî însanê me hemû hepsa de ne, em dibin em dixwazin ti kes hepsa de nemênê, em dixwazin em jî weke mafê mirova bin, em her em jî dixwazin. Tî dibe, me dibe em jî kîmlikê me hebin, me dibe em serbest bin, wellahî em. Me dibe aşîtî werê vî welatî, hepsiyê me hemû nexweş in, xista de ne. Dewlet gava bavêjê Bila însanê me hemû ji va heps û zêndana berdê, bila va nexweşa berdê, me divê werine berdan, me divê serokê me em heyvdîtinê hevdû ve çêkin, me divê serokê me werê berdan, me divê nexweşê me werine berdan. Ev metînkehnek gelek girîng e, me divê aşîtîka taze, aşîtîka bi rûmet, me divê ev aşîtîk her kes werê vê metînkeha. Ev metîn gelek girîng e, me divê ti kes nemênê mala de ji heft saliya heta 70 saliya. Me divê werê vê metînkê. Aşitiyê. Em jî mijûl neketin, da metînkahê çêbîtin, da metînka xwe çêbîtin. Metînka Selahetê ye, metînka Barişê ye, metînka Hebûnê ye. Me divê em metînka xwe insa çi qeder Mêrsîn, piçûkan û mazinan Mêrsînê em heme tev li vê metînkê bibin. Aşîtîxwaz xweyê kimlîka xwe bila bêtin tev li vê metînkê bibîtin. Ev metînka Barişê ye, ev metînka Hebûnê ye, ev metînka Selahebûnê ye. Me divêtin ku çi qeder yê Mêrsînê hene hûr û gir û pîr û kal heme tev li metînka me bibin. Ev sûreca hene ji aliyê dewletê ve hatiye mijûlkirin. Em naxwazî bê mijûlkirin, em dixwazî lezgînî gava bav ji xweşîkî bê, barişî bê ji bo gelê Kurd jî ji bo gelê Tirk jî çözümî bikeftê, barişî xweşîkî bikeftê. Çimkî ev gelî önemli ye ji bo me hemya jî. Heta ku bariş neyê ye, xweşîtî neyê ye, wekhevî neyê ye, em rihen navî. Banga waziya min ji gelê Mêrsînê re he tevahî tevlî vê mitîngê bibe. Ev mitînga he ji bo me gelî giring e û bila nê tevlî vê mitîngê bibe û em serkeftinê dixwazî ji gelê Kurd, ji gelê Tirk jî bila tevlî bibe. Banga waziya me he bila nê ev sûre jî zûka bê lezgînî bê çêkirin. Û bila neyê mijûlkirin, neyê sekinandin. Aşîtî, bila aşîtî, xweşîtî be nêv gelê Kurd jî, nêv gelê Tirk jî û em hev re bijî wek bira. Bes e artık. Xwînê çare ne çareserî ye. Kuştin ne çareserî ye. Bila gava bavîjin, bila nê ev aşîtî bê kirin. Lezgînî ev aşîtî bê kirin û. Em dayikê barişê ne yanî ev metînka hene. Got serokatî gelek girîng e. Serokatî ew lezkî hema tê gaveke navê mixabin. Bariş bila dewam biketin. Em em dixwazin ev sûrîc dewam bike, berdewam biketin. Bila hêdî tabût nayên. Belê çi qeder xweş e tabût nayên, gerîla nayêne şehîd kirin, esker nayête şehîd kirin. Tabî dê dewlet lez biketin, bila gaveke zû da bavêjîtin. Lez biketin, ewa serokatiya nas biketin, destê serokatiyê bigîtin, barişekî bêxite dinyayê, xwehişekî bêxît. Û bangaziya me ew heftê heta heftê salê jî bête vê vê metînkê ev metînke heya barişê ye. Em dixwazin her kes nan keda cih bigirîte. A metînek bo serokatiye bila Tirk Ewropa ewa serokatiye nas biketin û gavekî laz biavêjîtin ev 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 metînke heya barişê ye. Ev ev metînke gelek girîng ev mesaj bidine Tirkiye û Ewropa. Em pir serokatiya xwe ne heta Apo nedare kevî serokatî nedare kî barij jî çênabîte. Bê serokatî barij nayê kirin. Heta Apo azad bibî dê barij jî çêbî dinya jî xwe ji bîtin. Em em dixwazin Tirkiye lez bike gaveke bavêjî. Ez jî wey dayîkiya barişê, dayîkiya aşîtiyê. Ez bangawaziya xwe ji dewleta Tirkiye re dike. Dewleta Tirkiye govgê bavê ev heyva temîzê ye, ev mitînga me, pêşiya me. Me gotiye heyva temîzê bibi ya barişê, bibi ya serketina gelê dinyayê, gelê gelê Kurd û gelê Tirk û gelê Ereb û her kes her kes tê de bijî xweşîtî ve salig û nîvge Serokê gelê Kurd gav avêtiye û dewleta Tirka tu gav neavêtiye. Me jî got em mitînga he bibi ya barişê. Xwedê ew jî govgê bavêje gelê Kurd û gelê Tirk û bi tîmê dinyayê. Barişê bê vê dinyayê em bibînî. Bangawaziya xweş bi tîmê bîje ez însan e, ez xweyî wijdan e, ez xweyî rîmet e. Gelek tevlî vê mitîng Hezîranê bibe û ev gelê ji me re giring e. Dewlet jî çavê wî li ser me ye dibêje ka çi qê li xwe xweyî derkevin. Hege em gelê tevlî bibî dewlet jî yê bîje xwedê li xwe xweyî derdikevin û gelek em jî gava bavê jî û yê ew jî li me fekirê îşila ew jî yê gava bavê ji Mêrsînê re dikî her kes roja mitîngê tevlî bibin û nebêje wan erebe tinanê he jî ji bo me gava bavê ji em welê li xwe xweyî derkevî dewlet jî ji bo statûga serokê gelê Kurd gelek gava bavê ji em xwe xweyî derkevî ew jî yê bêje xwedê xwe xweyî derdikevin ez jî yê serokê we bibin xweyî ew yê xwe neavêt. Mal hewa destê serokê me mal hewa. Gele ew jî destê serokê me bigire vê barişê bînin. Ev e sal û nîv e mezle cinaze nayên xweş e. Îşila hûlê bibi ya dawiyê jî hemî hûlê bibi ya barişê û bibi ya serketinê û îşila pêxemberê umetê ji gelê Kurd re duaçî bi û gelê dinyayê hemiyê re hêdî ev barişe her xira nebe û xweşî bê vî welatî.